Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan weşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Îsra ayeta 88. Ka bê Rabbê alemê çi emr û ferman el me dike em guhê xwe bidinê de, çi agahiya didê me. Bismillahirrahmanirrahim. Qul tu bibêje ya Muhammed. Le in ictema'atil insu vel cinnu. Hege go insan û cin, mirov û cin lev kom bibin, bibin yek. Ji bo çi lev kom bibin? Ala li ser ey ye'tû go bênin bîmislî hazel Qur'anî Bi tiştekî weke vê Quranê, bi yeke weke vê Quranê ku em ê bênin, weke wê fesahet û belaxeta xwe ku ji xeybê xeber bidê, fesahet û belaxeta wê levhatî, gotinê wê, bêjeyê wê, hevokê wê wilo xweşik û spehî û levhatî ku bê em ê bênin, Ji bo wilo em ê lev kom bibin, bê em tiştekî wiha weke vê Quranê em jî çê bikin, em bênin, La ye'tûne bîmislihî. Yeke weke wê nayênin. Welew kana ba'zuhum lî ba'zin zahîra. Welew hinek ji hinekan re bibine alîkarvan jî. Evan kafiran gotibûn ma çi ye? Em jî karin gotin ne weke vê kîtabeke weke vê Quranê em bênin. Îdî Allah Teala got hege lev kom bibin û tevî jev re bibine alîkar nikarin bênin. Îdî hege hûn karin bênin. Îdî çima nexwe bi 1500 sale we neaniye ey kafirno. Îdî bênin. Ew erebê hingî jî fesaheta wa û belaxeta wa hebû. Îdî çima neanîn? Ewil Allah Teala got kitabeke weke vê kitabê bênin. Peyra ji wê ya bar sivik kir got deh sureta weke suretê vê. Ji wê jî Allah Teala sivik kir got suretekî weke suretê vê. Suretê herî kin ne suretê dirêj jî. Suretê herî kin suretê Kewser. Inna a'teynakel kewser. Fesalli li rabbike wenhar inne şaniyeke huvel ebter. Awa suretekî got bênin. Ev 1500 sala meydanê dixwênê li benda waye neanîne. Ê wekî ku hûn nikarin bênin ê de naxwe jê re teslîm bibin. Naxwe zanibin ku ev kîtab ne kelamê beşera ye, ne gotinê însanekî ne, Muhammed aleyhîsselatu wesselam ne ji ber xwe ve aniye, ji cem Rebbê alemê hatiye, ê naxwe jê re teslîm bibin. Tişta ku hûn nikaribê reqabetê pê re bikê, tişta ku hûn nikaribê pê re mucadelê bikê, naxwe em wê jê re teslîm bibê. Weleqed û muheqeq wellahî serrefna me beyan kiriye, şîrove kiriye linnasî ji insana re fî hazel Quranî di vê Quranê de min kullî mesele ji her meseleyekî yanî her mesele me di vir de aniye ji bo ku ji xwe re ders û îbreta bistêne. Lê belê Feaba ekserunnasî zehfî însana men'e bûna îlla kufûren ji nankorî û kafirtî û înkarê pê ve tiştekî dî nakin. Yanî di vê Quranê de her mesele û mînakê ku ji xwe re ders û îbret jê bisteynin me anîne. Lê belê zehfî însana li hember van meselê ku heq e ders û îbret jê werin standin îbret nagirin Wî heqî nadinê de nankor dibin, dibine kafir. Mezin Allah Teala dibê zehfî însan e. Naxwe zehfî însan e kafir in. Nankor in. Zulmê dikin. Kafir zalim in. Mezin heqê vana çi ye? Van mînakê ku Allah Teala van mijar û meselê ku Allah Teala di vê Quranê de ji me re beyan û şîrove û diyar û eşkere kirine. Heqê va çi ye? Yanî wezîfa me li buwara vê Quranê, van tiştê ku Allah Teala di Quranê gotine wezîfa me li buwara wê çi ya? Heqê van ayeta. Ku em bawer bikin ders û îbreta ji xwe re jê bisênin. Naxwe kesê ku bawer neke ders û îbreta jê negire eva heqê wan nadî de bû zalim. Zulm kir. Di heqê tiştekî tu nediyê de eva bû zulm. Heqê vê kîtabê bawerkirin e. Heqê vê kîtabê ku mo ders û îbreta jê bisênê. Tu vî heqî nadî de ê çi dike? Înkar dike. Heqê vê kîtabê ne înkarkirin e. Kesê ku vê kîtabê înkar bike Eva bû zalim. Vê çilo? Ev tas a min e. Yek welê ji min bistênî bû zulm. Heqê vê tasê got bin kontrola min de bê. Mal û milkê min bê. Ez tê de avê bixwim. Yek welê bi kotekî ji min bistênî bidê yekî yan ji xwe re bibê bê çawa zulm a. Lewre heqê vê qedehê got destê min de bê. Heqê vê tasê got destê min de bê, ne destê te de bê, ne destê yekî dî de bê. Tu wî heqî tu ji destê min bisênê bê çawa bû zulm? Ev zulma êdî herî mezin e ku heqê vê kîtabê ku îman û bawerî pê werê anîn. Ev kîtab bibe anayasa, bibe destûr, bibe qanûn, bibe nîzam. Dersê îbreta mo jê bistênê. Vî heqî nadinê de, vî heqî Jê distên û vê Quranê înkar dikin, henek û tinazê xwe pê dikin, vê bikêrî vê esra me nayê, înkar û nankoriya wê dikin, diçin li pey qanûnê însanekî weke xwe diçin ava bû zilm. Zilma herî mezin ev e. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Heçî kafir in zalim in. Helomanê zalim in. Heqê vê kitabê heqê Allah Teala nayê ne cih. Heqê vê kitabê ne înkar kirina. Ê înkar dikin zehfê însana. Eva bûne zalim bûne kafir. Elhamdülillah. Naxwe li pey pirranî em neçin. Mezin Allah Teala di Qur'ana pîroz de her tim behsa pirranî ya, behsa zehfî însana dike bi neqencî. Dibê zehfî însana kafir in, zehfî însana aqilê xwe naşixulîn, zehfî însana muşrik in, zehfî însana ji rê derketî ne. Her tim zehfî însanan bi neqencî ne. Naxwe em li pey pirraniyê û zehfiyê neçin. Weqalû û van kafira gotin Ji xwe men'e bûn îman pê nanîn, înkar kirin û ev jî gotin, Wa qalû û van kafira got, Len nu'mîne leka. Got, Ya Muhammed got em îman û baweriyê bi te nayênin heta tefcure lena minel ardî yenbû'en. Got, Heta tu ji erdê kehniya ji me re neherikênê, dernexê, neqelişênê got em îmanê bi te nayênin. Heke tu pêxemberî got eka di vî bajarê Mekkeyê de kehnî Bila derkevin weke çemê Dîcle, çemê Firat, kehnî wilo robar û kehnî û çem biherikin. Mega bajarê Mekkê û kehnî û ew lê nînin. Wilo dar tewl û bax û baxçe û şînayî û nînin. Derdorê wê çiyan e. Got heta ku tu ji erdê yenbûa kehniya ji me re dernexî, neherikênî, ax jê newê, em îmanê bi te nayêne. Ew yan jî tekûne leke bila ji te re hebê cennetun, baxçekî te bila hebê, min nexîlin ji darê xurma û înebin û darê mêwa ê tir. Û fetufeccîrel enhara û çema tu biherikêne Xîlaleha di nava wa baxça re çema ti biherikênê, çem biherikin, robar û kehnî derkevin tevcîren û biherikin û biherikin em ê nû em ê îmanê bênin. Ew yan jî tusqîte semaa Azman tu bi ser me de bidê erdê. Kema zeemta. Her wekî tu wilo dibêjî. Aleyna bi ser me de azman bide erdê kî sefen qetek azman bila bi ser me de werê. Yanî tu wilo dibêjî tu dibê ku hûn îmanê newêrin wê azman bi ser te de bi ser we de werê ê di bila naxwe werê. Henek û tinazê xwe pê dikin. Ew te'tiye billahî wel melaîketî yan Allah bêne ber çavê me li ber çava bibînin, melaîketa bêne ber çav, qebîlen ew li pêşberî me. Em bi pêxembertiya te bawerî nayênin heta ku tu Allah bênê ber çavê me. Em bi çava bibînin. Tu melaîketa bênê li ber çav em bibînin. Nemêzine. Baweriyê bi vê Quranê nayênin. Mucîza herî mezin Quran e, kelamê Allah Teala dibe heyra werin baweriyê bi vê kitabê bênin. Hûn nikarin kitabeke weke vê kitabê çêkin. Werin îmanê bi vê bênin, dibê na wela. Çima tu kehniya ji me re naherkênî? Çima bexçeyê te yê xurma û tirh nîna û di nava wan re tu çem naherkênî? Çima tu asîmana bi ser me de nadî erdê her wekî ku tu dibêjî? Çima tu Allah li ber çavê me şanî me nakî? Çima tu melaîketan şanî me nakî? Ew yan jî yekûne leke bila ji te re hebe beytun xanîkî min zuxrufin ji zêr. Bila xaniyê te ji zêr hebe. Qesreke te, qonaxeke te ji zêr û zîv bila hebe. Zuxruf, xeml û xweşikatî yanî ji zêr. Ew terqa fi semaî, tu berjorî asîmana bibê. Wilo sêl mekê, bide ber xwe, em bibînin ku tu herê asîmana. Û dîsa Te herê asîmana jî Welen nu'mîne lîruqiyyika yanî tu berjorî asîmana bibê ji wê ji bo wê berjorbûnê jî em îmanê bi te nayênin. Heta tunezzîle eleyna heta tu bidê nazilkirin tu nazil bikê ji asîmana bi ser me de kîtaben kîtabekê kaxezekê mektûbekê bişêna got wê kitêbê de bê wela Muhammed rast e pêxember e neqri'uhu em jî bixwênin Em ê nû. Yanî dibê ku tu berjor bibê herê asîmana jî dibê dîsa min îmanê nayênin. Heta ji asîmana kaxezekê, kîtabekê bi ser me de bişêna, em bixwênin ku ev kîtab tesdîqa te bike, em ê hingî em em ê îmanê bênin. Mesela avana yanî ku ev tişt çê bibin dîsa îmanê nayênin. Virra dikin derewa dikin. Ji bo îmananînê ev Quran bes e. Mucîza Quranê bes e heta qiyametê. Yê ku bi vê Quranê neyênê fe bi eyyi hedîsin ba'dellahi ve ayatî yu'mînun. Bi kîjan hedîsê, bi kîjan gotinê piştî van ayetê Allah Teala ku îmanê vê nê nexwe Wê bi çî dî bênim, bi tiştekî dî nayêne. Mirovan bi çavê xwe got, wanî bi devê xwe gotin, gote herê asîmana jî dîsa em nayênin. Bila kaxezekî dî ozel ser navê me mektûbek were em bixwênin. Êdî ya Muhammed, dev ji va kafira berda, qul lehum ji wa re bêje, Subhana Rabbî. Subhan ji Rabbê min re bê. Ez Rabbê xwe pak û paqij didêrim, Subhana Rabbî. Hel kuntu illa beşeren resûlen. Tiştek destê min de nîne, ez însanek im, lê belê ez resûlê we me. Ez resûlê Allah Teala me, ji we re hatime şandin pêxembertî. Yanî ev tiştê ku min dixwazin ne di destê min de ne. Ez nikarim kehnî û çema di bajarê Mekkê re di erdê de ji we re biherikênim. Ez nikarim bax û baxça bênim. Ez nikarim xanîkî xwe ji zêr çêbikim. Ez nikarim melaîketa bênim ber çavê we, Allah bênim ber çavê we. Ez nikarim ber jorî sêlmekê bidime ber asîmana herime ber asîmana kîtabekê ji we re bênim. Ev ne destê min de ne. Hel kuntu ez nînim illa beşeren resûlen ez însanek im û resûl im. Weke va pêxemberê dînê. Ayet û mucîze ne di destê me pêxembera de ne, di destê Allah Teala de ne. Allah Teala çi ayetê, çi mucîzê bide me, ev e yanî ji vê zêdetir em nikarin bênin. Ê Allah Teala mucîza ku daye min, ev Quran daye min. Mucîza ku dabû Mûsa, nih mucîze dabûnê de, ew kopal dabû wê de. Destê xwe dikira paşla xwe de derdixist weke heyvê şewq dida. Behr qelişand. Ew kevir lê xist kehnî jê anîn. Carekê Allah Teala baq bi ser wa de şiyandin. Carekê kuleh şiyandin. Carekê kêç şiyand. Carekê xwîn şiyand. Xela şiyand. Yanî neh mucîze. Îsa pêxember bi zina Allah Teala mirî sax dikirin. Ji şeklê Yanî teyrika bi heriyê şeklê wa çê dikir û pift kirê de bi zina Allah Teala rih diketiyê de. Digo hûn ê siba filan xwanê xwin, we îro li mala xwe filan xwarin xwariya. Ê kor û seqet û lal û keçel bi izna Allah Teala rehet û şîfa dikir. Ha mucîze Allah Teala dabûne Îsa. Allah Teala ev mucîze dabûne Îsa. Her pêxemberekî Allah Teala mucîze nidane wan. Salih pêxember Allah Teala devehek dabûyê da. Ji latê, ji wê tehtê kevirek, ji wê kevirî devehek Allah Teala jê re derxist. Îman dîsa neanî. Deyîdî çi tişt nahêlê ku van kafira van însana îmanê bênin? Çi tişt nahêlê ka bêjim? Wa ma mena'en nasa Men'a însana nake en yu'mînû ku îmanê bênin iz ca'ehumul huda piştî ku hîdayet ji wa re hat. Çi tişt nahêlê ku hîdayetê bênin yanî îmanê bênin ev e. Îlla en qalû ku van kafira gotin ev gotina wa nahêlê ku îmanê bênin. Kîjan gotina wa? Got bêjin Ebe'asallahu beşeren resûlen Ma qey Allah Teala însanek şiyandiye bi resûltî pêxembertî. Yanî bila Allah Teala ji me re însanekî weke me neke resûl, neke pêxember, bila melaîketekî bişênê bi resûltî pêxembertî. Yaw hey kafir no, hey ehmeq no, cahil no. Ma hûn ê qerarê bidin ka bila Allah Allah Teala kê bike resûl yan wê Allah Teala qebûl bike, qerarê bidê. Yanî Allah Teala nizanê wê Emanetê xwe, wehya xwe teslîmî kê bike? Kê bike pêxember? Allah nizanê win rêşanî Allah dikin. Yani win dibê bila pêxember ji filan kes re bê. Pêxembertî ji filan kes re bê. Allah Teala Allahu a'lem haysu yec'alu risaletehu. Allah Teala diza çêtir dizanê ku yê rîsaleta xwe, resûltiya xwe dênê ku derê. Naxwe çi tişt nahêlê ku evan însana îmanê bênin? Dema ku hîdayet ji wan re hat mezin, hîdayet tê jî, rêya rastiyê tê jî û hê jî îmanê bi wê hîdayetê nahênin, ha ev gotina wan nahêlê ku îmanê bênin. Îlla en qalu dibêjin, Eba'asallahu beşeran resûlen, ma qey Allah Teala însanek bi resûltî şiyandiya. Yani em qebûl nakin. Bila ne însan bê. Mezin evan kafir e, hebûna Allah qebûl dikin. Ê tu çima naxwe Ew bê na. Ez însanekî bi pêxembertî qebûl nakim. Bila pêxembertî jekî dî re werê yan ji melaîketekî re werê. Bila melaîketek werê ji me re pêxembertî. Yanî ew qerara didin. Hinceta wan ev e. Îdî qul dibêje ya Muhammed, Lew kane fil arzî melaîketun, heger di erdê de ser wê erdê melaîket hebana, yemşûne û meşiyabana, yanî ji dêla însana melaîket hebana, çûndûna hatana meşiyabana û mutmeînnîna a li erdê bi cih seknandîbana, lenezzelna, me yê nazil kiribana eleyhim bi ser wan de, mîne semaî ji asîmana meleken, me yê melekek şiyandibana, resûlen bi pêxembertî, ê ser wê erdê ji dêla însana melaîket bana, me yê ji asîmana, me yê melekek, melaîketek bi pêxembertî me yê şiyandibana. Lewra her qewmekî resûlê wayî ji wa ye. Wekî ku însan in, em ê însanekî bi resûltî bişênin. Heta di nav wan însanan de kurmancî be em ê bi kurmancî, yekî ji wî welatî bi kurmanc em ê pêxember şênin. Yekî tirk be bi tirkî, yekî ereb be bi ereb, yekî îngilîz be îngilîz. Allah Teala dibê, Ve în min ummetin îlla xela fîha nezîr. Tu miletek nemaya ku îlla nezîrek tê de hatiye meşiyandiya. Ve leqed be'esna fî kullî ummetin resûlen. Di her ummetekê de me resûlek şiyandiya. Wa ma arsalna min rasûlin îlla bi lîsanî qewmî. Û her resûlê ku meşiyandiye jî ma bi zimanê qewmê wî û ji wî miletî meşiyandiye. Ji bo ku liyubeyyine lehum ayetê Allah Teala ji wan re beyan bike. Û ku bêje anî ibudullah weştenîbut taxût. Îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Ê hûn însan na me însanekî şiyên bi pêxembertî. Got hûn melaîket bane me melaîket şiyan bana. Qul tu bêje ya Muhammed, evan kafira çiqa bawerî bi pêxembertiya te neyênî jî, kefa billahî şehîden, ji wan re bêje, bê Allah Teala bi şahidîtî bes e, beynî we beynekum. Di navbera min û we de Allah şahid bê ku ez rast im, ez pêxember im, ew bes e. Yanî hûn şahidebûnê nedin jî, Allah şahid e bes e. Innehu kane bi ibadihi xebîren basîren. Muhaqqaq Allah Teala bi ebdê xwe. Xebîr e yanî agahdar e û basîr e dibînê. Yanî bi tiştê batin jî zanê û tiştê bi zahirî jî û bi dizî û başkere teva zanê. Yanî wê Allah Teala cezayê hemû kesî wê bidiyê da. Yanî ey kafir no winî mayê nayênin wê Allah Teala wê cezayê we bidê we. Li dinya û axiretê wê Allah Teala cezayê we dê we. Ev wilo ji we re namênê. Ev ji we re namênê. Dersa xwe li vê dramê bi dawî bikin. Înşallah dîsa berdewam. Me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her cî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.